Ez Xelîlim ji dibistana Dêrna Axê. Ev refa çara ye, ev hevalê min in. Ez niha herim cem hevaleke xwe ka behvedana xwe çawa derbas kir. Merheba Hesen. Çawa yî? Baş im, çawa? Te behvedana xwe çawa derbas kir? Dibistan xweş e yan behvedan xweş e? Ka ji me re şirove ke. Wela demeke dirêj em malê bûn, me gelekî bûya dibistana xwe kiribû, mamosteya xwe û hevalê xwe. Spas da xatirê te. Em ên ha herin cem stêra. Te behvedana xwe çawa derbas kir? Dibistan xweş e, behvedan xweş e? Wela bi her du xweş in, bes me gelekî bîriya dibistana xwe kiribû. Me gelek me demeke gelekî xweş derbas kir. Me gelekî bîriya dibistana xwe û mamosteyê xwe û hevalê xwe kirin. Me hevalê xwe yê nû kir.